devera gihandina agirbestê li hîn jî hêzên Turkiye dêşandina karwanên leşkerî de bo devera kêmkirina asta şer berdewam e ku ji destpêka agirbestê ve û taniha hejmara alavên leşkerî yên ku derbasî deverê bûne 4295 alav e. Li gorî Rawingeha Sûriya mafên mirovan hêzên Turkiye 30 alavên leşkerî ji dergehê Keferlûsîn ê Sînorî Bilîwaskenderon re derbasî devera kêmkirina asta şer kirine û berê xwedane bingehên Turkiye li deverê Koboyekê hejmara alavên leşkeriyên ji alî Tirkiye ve ji destpêka agirbestê gihîştiye 4295 alavên leşkerî. Li gorî Rawingeha Sûriya mafên mirovan ji destpêka mihasibatê ve û taniha hejmara alavên leşkerî û barhilgirên Tirkiyeyên derbasî devera kêmkirina asta şer bûne li Bakurê Rojavayê Sûriyê gihîştiye 7630 barhilgir û alavên leşkerî. Her wiha hejmara leşkerên Tirkiyeyên ku derbasî Sûriyê bûne gihîştiye 11000 leşkerî. Di pêncê meha Borî serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan civînek li gel serokê Rûsyayê Vladimir Putin encam da di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin û yek ji xalên wê civînê ew bû ku agirbest li deverê were cîbcî kirin lê li gorî Rawingeha Sûriya mafên mirovan ku ew agirbest bi awayekê rojane têbin pêkirin. Her wiha hêzên Tirkiyê jî dêşandina karwanên xwe yên leşkerî de bo devera kêmkirina asta şer berdewam e.